Di 2004 an de bi rastî dema ku ez em vegerham ez çûma Rojavayî Kurdistanê min ew berhema xwe anîne çapkirî min hewl da ez çap bikim min dî ku gelek helbest êdî nema ê vê demê ne yan jî bi rastî wek keçeke biçûçik min bi xwe jî kê tişt li lev danî. Ev şêweyê klasîk e ev helbest ya ku Seydayê Tîrêj weke din jî şêweyê wa ye. Yek ji helbestê dema seretayî. Dildar im û li min cenga. Dildar im û li min cenga dilber nazenîn û şenga xepînoka bileystoka di eşqê da a şermoka. Ez xisme nava davan bûm sen'aniyê meyxanan. Bûm cezîriyê Selmayê, ziman halê wê cefayê, bûm memê alanê botî, xaniyê xameya dotî, bûm meynoşê bûm meynoşê wê peyalê, bilbilê ji êşan dinalê. Spas.